Merheba goşdarê ezîzî. Ma reyna podcastekê neweyî reyde verê şima de yê. Xeylê wext kewt mayvenê ma. Verê ke ez dest bi podcastî bikerî wazeno behsê yew welatperwerê bêhempa bikerî ke cayê ey rehet pir nêbeno. Cemal Aydın yan bi vatişeko bîn Kek Polat zerrîveşeyayê ziwanê ma, endamê Grûba Vateyî, welatperwero reaksîyoner. Ey bi serran seba şarê xo ked û wextê xo da. La çi heyf ke bi dêjeko giran reyde meseleyêka prîmîtîf ra mabenê ma ra bar kerd şî. Çi heyf ke nê kiştişê wehşîyane hezaran xort û merdimanê erjayan mabenê ma ra tiritî û hewna zî tirenê. Labelê ma wazenê vajê wa êdî bes bo. Heyfê camêrdanê başan. Podcast Kurdkî qisey keno. Heme platformanê podcastan ra şima şenê goşdarîya ma bikerê. Ma do nê podcastê xo de bala xo bidê ferhengî senî amade benê, senî ercîyenê û rewşa ferhenganê kirmanckî-zazakî. Seba ke babeta ma derg a, ma do na xebata xo sey di beşan biweşanê. No podcastê ma, maqaleya leksîkografî, metaleksîkografî û bîblîyografyaya ferhengê kirmanckî-zazakî ra amade bî. Na maqale kovara Nûbihar Akademî hûmara hîriyesini de weşanîyaya. Ferhengî, lîsteyê çekuyan ra vêtêrî, hezîneya çekuyanê yew ziwanî. Amancê amadekerdişê û bikarardişê xo ra goreyê kitabanê bînan wareyêkê cîya di ca benê. Kurdan na babete de bi taybetî seserra vîstin ra dima kedêka cidî daya. Nê ferhengan ra zafê xo bi hîssanê dildarî û bi metodanê amatorkîyan amade bîyê. Na xebate do seba ferhenganê kurdkî bi taybetî zî yê kirmanckî-zazakî bala xo bida di binzanistanê ziwanzanî. Nînan ra yewine leksîkografyaya ke amadekerdişê ferhengan di qaydeyanê pêroyîyan nana ro. A diyîne zî metaleksîkografyaya ke a zî hetanê cîya-cîyayan ra ferhengan ser o xebata rexneyî kena, înan erjnena. Goreyê çarçeweya na xebate, verê, dinya û kurdan de behsê destpêkê xebatanê ferhengan bibo. Dima goreyê nê di binzanistan bi pêroyî ferhengê kirmanckî-zazakî ser o vinderîyo. Her çend heta ewro derheqê ferhengê yewîne de konsensusek nêvirazîyayo zî ma şenê vajê ferhengo verên, vêşêrî fehmkerdiş û musnayîşê ziwanekê bînî seba bazirganî amade bîyo la dima vera-vera ferhengî hem hetê muhtewa ra hem zî hetê metodî ra mîyanê xo de bîyê wayîrê konseptanê cîyayan. Helbet no cîyabîyayîş hewcedarîya însanan ra peyda bîyo. Ferheng, çekuyêka pehlewkî ya ke yena manaya kultur, orf, adetê yew şar yan neteweyî. Labelê vera-vera seba kitabanê çekuyan ke tede çekuyê goreyê metodêk rêzbîyê zî vajîyayo. Lugat, lugatname, ferhenglugat, ferhengname, qamûs, xebername, vajename û wîşename zî herunda çekuya ferhengî de yenê şuxulnayîş. Ziwananê rojewanî de zî herunda çekuya ferhengî de gelek çekuyê bînî vajyenê. Her çend her ziwan de nameyê înan cîya bê û her name mabenê nameyê bînan de ge-ge nuansan bihewêno zî, Mentiqê nê kitaban bi pêroyî eynî yo. Eke ferheng kilm bo û kitabek yan kovarek ke zereyê xo de çekuyanê zafnêzanîyayan hewêneno ser o lîsteyek amade bibo, lîteraturê kurdî de ney ra ferhengok vajîyeno. Her çend hem kitabê Garzonî hem zî kitabê Mela Mehmûdî Bayezîdî de ke lîsteyê çekuyan ameyo dayîş zî, tradîsyonê ferhengokî yê kurdan kovara Hawarê de dest pêkerdo. Çunkî amadekerdox bi qesdê ferhengokî bi metodêko berdewam û bi zanayîş îlaweyeko winasî amade kerdo. Bi nameyê Ferhengok hûmara yewina Hawarî de ca girewto. Nika zî gelek weşanan de eke hewce bivînîyo sey îlawe ferhengokî amade benê. Her çend tarîxê ferhengaamadekerdiş û pêserardişî zaf verê dest pê bikero zî mabenê leksikologan de hewna konsensusêko pêroyî teorîya ferhengî ser o nêvirazîyayo. Zanistî seba ke teorî ra ver bi rayîrê pratîkan çimeyê xo zereyê cuyî ra genê, bi nê şiklî derheqê înan de gelek peyim û sencê îlmî nê pratîkan ra bi metodanê zanistî tesbît benê. Ferhengnasî zî bi nê şiklî bi pratîk û hewcedarîyan ameya pênasekerdiş, yanî sey wareyanê bînan bîyo. Zanistê ke paştî danê leksikografî, ziwanzanî û zanistê cimatî yê. No zî beno sedem ke waranê cîya-cîyayan ra ganî sey çimeyî îstîfade bêro kerdiş. Nê wareyî ge kewenê sînoranê yewbînan mîyan ge zî xoser pênasanê xo virazenê, coka leksîkografî zî hetê sînorantiş û pênaseverardiş ra zehmetî ancena. Labelê Xuluqisa xebata xo ya ferhenganê japonkîyan ser o de vano, Merdim şeno xebata ferhengan sey binbeşê zanîstê enformatîkî bivîno ke bi kilmî zanîstê enformatîk hacatê resayîşê malumatanê muşexesî yo. Ziwananê cîyayan de xeylê nameyî estê ke behsê termanê ferhengan de ravêrenê û la bi xo hewna tam leksîkalîze nêbîyê. Ma vajê çekuya leksîkolojî û leksîkografî tirkî de zafane herûnda yewbînan de yenê bikarardiş. Labelê îngilizkî de bi kilmî leksîkolojî cigeyrayîşê ke ferhengan ser o benê îfade kena. Leksîkografî zî pêserardiş û amadekerdişê ferhengî îfade kena. Goreyê lîteraturê ewroyî ferhengo tewr verîn nameyê Urra Hubullu de verê mîladî serra 2030 de hetê Aqadan ra amade bîyo. No ferheng serê tabletanê kilînan ser o bi sumerkî aqadkî nusîyayo û nika ci ra tayê mendeyî British Museum de muhafaza benê. Nameyê nê ferhengî çekuyanê destpekê nê ferhengî ra yeno ke Urra bi sumerkî, Hubullu zî bi aqadkî yeno manaya çîyo ke ci ra faîz şênîyeno bigirîyo. Verê mîladî nizdîyê serra hezarî de Çîn de hetê Bawetşî ra ferhengêk amade bîyo. Mîyanê nê ferhengî de 40,000 çekuyê çînkî estê. Dima reyna Çîn de verê mîladî serra 150 de hetê Hu Şînî ra bi nameyê Shu Wana ferhengêk amade bîyo. Manaya kamîlê de yewna ferhengo verîn zî mabenê verê mîladî seserranê di û yewî de hetê îdarekerê Kitabxaneyê İskenderîye Arîstofanesî ra amade bîyo ke nê ferhengî de amadekerdoxê çekuyanê rojane, verên, hemmana, teknîkî û vateyanê verênan qeyd kerdê. Ziwanê nê ferhengî yunankî yo. Dima vera vera medeniyetanê bînan de zî ferhengî amade bîyê. Goreyê malumatanê ewroyî mîyanê cîrananê kurdan ra şaro ke tewr verê ferheng viraşto ereb ê. Înan dînê îslamî ra dima seba ke tayê çekuyê Quranî fehm nêkerdêne mecbur mendê ke seba ê çekuyan ferhengokan virazê. Hetê Ata bîn Ebû Rebahî ra seba nê çekuyanê xerîban bi nameyê Xerîbul Quran kitabêk amade bîyo. Averşîyayîşê ferhenganê erebkî paralelê averşîyayîşê îslamî de bîyo. Fariskî de zî ferhengo tewr verîn dima mîladî seserranê new û desî de hetê Ebû Îsa bîn Alî bîn Îsa bîn Dawidî ra nusîyayo. Tirkî de ferhengo tewr verîn hetê Mahmûdê Kaşgarijî ra seba ke ereban rê tirkî bimusno bi nameyê Dîwanul Lugatut Türk nusîyayo. No ferheng peynîya mîladî seserra yewendesînî de goreyê Tirkîya roja xo amade bîyo. Suryankî de xebatê ferhengî seserra newî de dest pêkerdê. Nê xebatê aîdê Honayn Îsa yan Joshuayo Marujis û Gabriel lajê Boştiesunî yê. Labelê xebata Abdulhesan Îsa Ber Behlûlî ya serra 963 de amade bîya resayê heta ewro. Seba ke ê deman de suryankî Rojhilat û Mîyanîn sey lingua franca bî û mabenê medenîyetê îslam û Yunanî de tekilîyek viraştêne, hetê wende û zanayan ra hetê wende û zanayan ra qîmet pê ameyêne dayîş. Cîrananê kurdan ra armenîyan de zî her çend tayê xebatê etîmolojîyê nameyan seserra pancine de dest pê bikerê zî xebata ferhengê şina heta seserra yewendesin û şîyesin ke muhtewayê nê xebatan kitabeyê verênê ermenkî ra zî çekuyî îhtîwa kerdêne. Kurdan mîyan de zî ferhengo tewr verên Nûbihara Buçukan yan jî Nûbara Buçukan bi kurmanckî hetê Ehmedê Xanî ra serra 1682 de bi terzê menzûmî nusîyayo. Amancê viraştişê nê ferhengî berzkerdişê ziwanê kurdkî vera erebkî yo. Xanî ra seserrek dima serra 1795 de hetê Nodeyî ra ferhengêko sorankî amade beno. Emîr Hasanpûrî kitabê xo Kurdistan de ziwan û neteweperwerî de mabenê serranê 1682 1985 de lîsteyê 63 ferhengan û derheqê nê ferhengan de malumatan dano. Seba ke hewna ferhengêko kirmanckî zazakî heta a roje nêweşanîyayo, mîyanê lîsteya xo de nameyê ferhengê kirmanckî zazakî nêdano. Sey xal û mukrîyanê tayê ferhengviraştoxî mîyanê ferhenganê xo de her çend çekuyê kirmanckî zazakî bidê zî ferhengo bi serûbero tewr verîn hetê Malmîsanijî ra. Serra 1987î de şaristanê Uppsala de Weşanxaneyê Jiyana Nû ra vejiyayo. Heta serra 2005î goreyê vatişê Ahmet Kırıkanî 25 ferhengî bi kirmanckî zazakî amade bîyê. Nînan ra xencê yewî Wajekano Dimilî, ê bînî heme resayê çap. Goreyê metod û tedeyîya xo ferhengî mabenê xo de benê beş bi beş. Ferhengê ke çekuyanê xo goreyê rêza alfabeyî rêz kerdê yan goreyê babetanê çekuyan rêz kerdê estê. Hetê tedeyî ra zî ferhengê ke muxatabê înan wendekar ê yan zî sey muhendîsan ferhengê ke tena çekuyanê muhendîsî hewênenê estê. Amadekerdişê ferhengan de çiyo tewr muhîm hedefê înan o ke hetê kamî ra wazenê bêrê wendiş û herînayîş. Ma şênê ferhengan goreyê metod û tedeyîya înan bikerê hewt beşanê cîyayan. Yew, hetê ziwanî ra, ferhengê yewziwanî, ferhengê diziwanî û ferhengê zafziwanî. Hetê malzemeyî ra ferhengê ziwanê pêroyî, ferhengê ke çimeyê înan ansîklopedî yan çimeyê kurdkî yê, ferhengê termînolojîyê zanistî û ferhengê ke wareyanê taybetan ser o ameyê kerdiş, ferhengê çekuyanê hemmaneyan, ferhengê îdyoman. Hîrê, hetê ebatî ra çapê standardî, çapê kilmkerdeyî û çapê tunikî. Çar, hetê wareyê weşanî ra ferhengê çapkerdeyî, ferhengê elektronîkî. Panc, hetê demê çimeyan ra ferhengê hemdemî û ferhengê tarîxî. Şeş, hetê metodê amadekerdişî ra ferhengê taswîrî, ferhengê qeydeperestî, ferhengê nerm qeydeperestî û ferhengê pêt qeydeperestî. Hewt, hetê awenkerdişî ra bi awayê çeku duşti mana û bi awayê çeku duşti manayê cîya-cîyayî. Ferhengî hetê tayê kesan ra sey berhemê hunerî zî dîyayê, çunke erbabîya amadekarê xo zî mojnenê. Seyrê tarîxî mîyan de hetê leksîkolojî ra tayê standardê pêroyî seba ferhengan qebul bîyê ke bi kilmî nê yê. Yew, ferheng ganî teqlîd nêbo û çend ci ra yeno xoser û newe bo. Ferhengî çekuyanê ziwanêkî hewênenê û zaf normal o ke eynî çekuyî ferhenganê cîya-cîyayan de ca bigêrê, tekrar bibê. Labelê eke yew çekuyî hem zî duştê înan de îzahatê ci yewna ferhengê ra bêrê neqilkerdiş, manaya newe ra viraştişê ferhengî nêmaneno. Ganî hem hetê xezîneya çekuyan ra hem zî hetê îzahat û aktuelîya manaya çekuyan ra her ferhengo newe yê verênî ra aver bo û venganeyêk pir bikero. Di, ganî ferhengviraştox waştiş û pawitişanê bikarardoxî xo vîr ra nêkero û goreyê ey ferhengê xo amade bikero. Ferhengî telebekî ver amade benê û goreyê nê telebî erzê bikarardoxan benê. Ganî ferhengnûsî tedeyîya xo û metodê dayîşê îzahatan tim goreyê bikarardoxan plan bikerê. Serrê bikarardoxî ra heta dereceyê wendişê înan, her çî verê ke dest bi amadekarîya ferhengî nêbîya, tesbît bo ke bikarardox dereceyê azamî de ferheng ra sûd bigiro. Hîrê, hem hetê tedeyî ra mird bo, xezîneyê çekuyan şamîlê ziwan yan beşekê ziwanî bo, hem zî hetê peşkeşî ra munasîb. Gama ke bikarardox û taybetîyê ey tesbît bî, êdî dorê yena tedeyîya ferhengî. Eke ferhengê ma seba wendekaranê dibistanî bo, ganî hem kapasîteyê înan hem zî hîşê înan bêro vîrê viraştoxan. Eke ferheng seba babetêka pisporî wazena ser o amade bena, na rey ganî terîm û jargonê a pisporî weş îfade bibo. Hetêkê bînî ra zî dîzayn û mîzanpajê ferhengî zî ganî goreyê bikarardoxê xo bibo. Ma vajê punto, rengê nuşteyan, sînorê îzahatan û weçînayîşê maddeyan hetê peşkeşî ra çend nuqteyê muhîm ê. Çar, xebatanê neweyan ra musait, yanî ganî her ferheng bi çapanê neweyan bêro averberdiş û zengînkerdiş. Ferhengê ke xo aktuel nêkenê yan zî tradîsyonêkê weşanî nêvirazenê, zafane demêkê wextî ra dima êdî karê bikarardoxan nêvînenê. Hem hetê sermaddeyan ra hem zî hetê îzahatê înan ra ganî ferhengî tim bêrê aktuelkerdiş. Labelê no aktuelkerdiş nîno a mana ke çekuyê verênê yew ziwanî ferheng ra bêrê vetiş. Ganî hem xezîneya çekuyan bêro pawitiş hem zî ziwanê rojaneyî reyde bêro aktuelkerdiş. Panc, seba ke wareyê zanistî êdî dest nêdanê ke kesêk waqifê heme beşanê zanistî bibo û hemeyan bizano, ganî ferhengî zî hetê grûb û komelan ra bêrê kerdiş. Ferhengî hetê tedeyî ra ganî bi sînor bê. Ferhengê ke hîtabê beşêka zanistî kenê. Seba ê zanistî ganî çimeyêko tam û bi ser û ber bê. Hetêka bînî ra ganî nê ferhengî hetê pisporanê ê karî ra amade bibê. Verê çimanê înan ra ravîyerê, bi îlave û aktuelkerdişan na xebate tim berdewam bo. Şeş, Ganî mabenê ferhengan de zî pêgirewtişêk bibo ke bi nameyêko bîn seba manadayîş û pênasekerdiş çekuyan leksîkalîzasyon virazîyo. Leksîkalîzasyon roniştişê manaya çekuyekî îfade keno. Ganî heme manayê çekuyekî ke xezîneya ziwanî de ca genê weş bêrê tesbîtkerdiş û sînorê çekuyan yewbînan ra weş bêrê cîyakerdiş. Ma vajê çekuya huşkî hem bi formêko standard de bêro nuştiş hem zî ferqê manayê huşk û ziwayî yewbînan ra sînoranê dîyaran reyde cîya bibê. Hewt, Ganî ferheng hetê etîkî ra nêkewo întihalan û averşîyayîşê zanîstî mîyanê xo de rojane tepişo û bi karardoxanê xo nêxapêno. Întihal heme berhemanê winasîyan de xetereyêko pîl o. Amadekerdoxo yewin verê kerdişêkê winasî de heme motîvasyonê xo wîndî keno û keso ke bi întihal dizdî kerdo zî faydeyêko newe nêdano ferhengnasîya ziwanê xo. Eke bêzarîya teqlîdê, metod yan felsefeyê karêke bêro kerdiş, reddeyêk fehm beno. Labelê keda yewna kesî yan grûbe bi bêzarî bêro tirtiş, îzahê ney nêbeno, etîk nîyo, zirar dano. Hetêkê bînî ra senî viraştişê ferhengan ser o qeydeyê bi serûberî estê, wina zî prosesê viraştişê ferhengan de zî qeydeyî estê ke ganî kes yan kesê ke wazenê ferhengêk virazê biewnê nê qeydeyan û goreyê nînan xo rê rayîrek ronê. Bi kilmî verê her çî ferheng ganî goreyê bikarardoxî bêro viraştiş û bala xo bido nê qeydeyan. Yew, Amadekarê erbabî. Ganî keso ke seba karê ferhengî dest bi kar kerdo, sînoranê xo ra hayîdar bo û xebata xo zî tim bi çimeyanê başan bido têver. Xebatê ferhengî eslê xo de xebatê kom û grûban ê, çunkî xebatê ke bi zaf kesan benê xeletîyan ra hîna vêşî xo pawenê û her endam bi zanayîşê xo daxilê fikrê muşterekî geş keno. Di, Tesbîtê çime û ziwanan. Nuqteya bînî ya ke viraştîşê ferhengî de vejîyeno verê ma, çime û ziwan o. Çimeyê ferhengî çend ziwano rojane bibo, qasê ey ganî goş bido edebîyatê fekkî û nuştekî zî. Yanî piştîya xo bişano korpusek. Hetê ziwanî ra zî ganî ziwanêko muşterek yanî standard bikar bîyaro. Hîrê, Seba terz û metodê viraştişê ferhengî, Tesbîtbîyayîşê bikarardoxan. Keso ke bi keso ke bikar bîyare çin bo yan zî telebê ey çin bo ferheng nêreseno amancê xo yê eslî. Coka ganî bikarardoxo ke telebê ferhengî keno her hetî ra profîlê ey weş bêro şinasnayîş. Sewîyeya wendişê ey, amadeyîya ey a hîşmendî û pisporîya ey nê heme plansazîya ferhengî rê fikir danê. Çar, Tesbîtê muhletê xebate verê ke dest bi xebata ferhengî nêbîyo. Sînorê tedeyî û muhletî goreyê teqwîmêko muqayet bo, hem seba amadekerdoxan hem zî seba weşangeran kar keno bi ser û ber. Amadekerdox amadekerdoxî plansazîya viraştişê ferhengî de bi qerardayîşê wextê qedîyayîşê xebata xo, Hêz û motîvasyonê xo tim teze tepişenê û xebata xo resnenê peynî. Weşangerî zî hem amadekarîya çap kenê hem zî zereyê nê muhletî de pawitoxan hayîdarê prosesî kenê. Panc, Tesbîtê metodî. No ferheng do seba çi bi kar bêro û îmkanê amadekerdoxî, amadekerdoxan çend qîmê nê karî keno? Cewabê nê persan tesbîtê metodî de seba destpêkî zaf muhîm ê. Dima ke cewabê nê persî dîyayî, na rê zî sînorê îmkananê maddî yanî butçe û amadekaran ra pawiteyê profîlê talebkaran ganî bêro tesbîtkerdiş. Nê heme seba metodo munasib binge yê. Nînan ra dima zî goreyê tecrubeyê xebatanê bînan, terzê rayîr ra şîyayîşê karî yanî metodî ser o bi plansazîyêka xurte qerar bêro dayîş. Şeş, Çimeyanê ziwanî ra korpuseko baş bêro amadekerdiş. Korpus, xezîneya ziwanêkî îfade keno. Çekuyê ke mîyanê ziwanî de bi heme mana û fonksîyonê xo korpusêkê ziwanî pê anê û çimeyê korpusî yo tewr muhîm ziwano nuştekî yo. Ziwanê ke prosesê standardîzasyonê xo resnayo merhaleyekî û çekuyanê xo leksîkalîze kerdê, ferhenganê xo korpusê ziwanê xo ra amade kenê. Hewt, Tespîtê sermaddeyan. Mabênê profîlê bikarardoxan û hedefê amadekerdoxan de têkilîyêka semed-netîceyî esta. Ganî amadekerdoxî heme xezînaya çekuyan ra. Çekuyê ke bikarardoxan eleqedar kenê, înan biweçînê. Ma vajê eke ferhengêko ke seba sewîyeya lîse amade beno, ganî çekuyê ke tena wareyêko teng de sey zoolojî de bikar yenê nêbê sermadeyê nê ferhengî. Dewamê podcastî do beşê diyînê podcastî de bêro weşanayîş. Heta a game bimanê weşîye de.